Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu Temaşevanê ezîz em di bernamaka din de dîsa bi hev re ne. Di vê bernama xwe de jî em ê ji peyva 23yemîn ji behsa duyemîn înşallah vê carê jî em ê nuxta pêncemîn bi hev re bixwînin û em ê peyva 23yemîn înşallah bi vê bernamê biqedînin. Bismillahirrahmanirrahim Nuxta pêncemîn Însan weke memûr û misafirek sewqê vê alemê bûye. Qabîliyetên gelek muhîm hûbê wî bûne û li gora wan qabîliyetan wezîfeyên girîng emanetê wî bûne û ew însan ji bo li ser wan gayan wan wezîfan xebatê bike, teşwîqên ecayîb, tehdîdên xerîb jê re hatine kirin. Li ciyê dinê me wezîfeyên însaniyetê, esasên ubûdiyetê şerh û îzah kiriye, lê halê hazir em ê xulasa wî bêjin heta sirrê ehsenê teqwîm bê fehmkirin. Nexwe însan piştî hate vê alemê ji du aliyan de îbadetê wî çêbû. Yek jê di sûretê xeybane de îbadet û tefekkura wî, ew ê din di sûretê xîtabê hazirane de îbadet û munacata wî. Wechê ewil ev e ku di kaînatê de wê sultan wê saltaneta rubûbiyeta xuya dibe. Yanî di kaînatê de saltaneteka rubûbiyetê. Rubûbiyet mana rubûbiyetê çi ye? Ew ê ku Xwedayê navê Xwedayê Teala ku her tiştî terbiye dike. Yanî her tiştî bi alê kemalatê ve, bi alê kamiltiyê ve dibe. Her tiştî. Xwedayê Teala wanê ka terbiye temamê mexlûqata terbiye dike. Ji lewma em dibêne Rabbê me yê Rehîm mesela Rabb yanî rubûbiyeta Xwedayê Teala heye. Û di kaînatê de saltaneta wê rubûbiyetê xuya dibe. Çima yê vê bêje? Yanî got bi du şikla îbadeta însan heye. Yek îbadeta wî nake yanî xayîbane yanî nabîne û îbadet dike. Yek jî hazirane yanî weka ku li huzûra Xwedê de be û îbadeteka wî munacateka wî wisa heye. Wechê ewil ev e ku di kaînatê de wê saltaneta rubûbiyeta xuya dibe bi îtaet tesdîq bike. Yanî ew îbadeta wî ku me got xayîbane ye, çi ye? Gere ew saltaneta rubûbiyeta ku di kaînatê de xuya dibe bi îtaetê tesdîq bike, îlan bike, bibe delalê wî. Piştre her yek ji wan cewherên esmayê Rabbanî, Ji navê Xwedayê Teala ew ê ku her yek ji wan êka cewherek e, wan xezîneyên veşariyê manewî, yanî xezîne ne, lê belê ne xezînê berçav in, xezînê veşartî ne. Bi mêzîna îdrakê têxe tereziyê, bi qelbê xwe yî qîmetşînas bi teqdîrkirin qîmet bide wan. Piştre sehîfê mewcûdatan Pelê erd û esmanan, wan mektûbatê qelema qudretê, wan reşbelekên destê hîkmetê bi heyret tefekur bike. Piştre zîn û zîneta van mewcûdatan, husn û letafeta van mesnûatan îstîhsankarane temaşa bike. Yanî li wanêka birêne li van mewcûdata bêje ya Rebbî çiqa delal! Ev sin'et çiqa delal û bi sin'et hatine xuliqandin. Wextê ku li wan mewcûdata birêne gere wisa bêje, ev dibe çi? Îbadeta xayîban e. Yanî Xwedayê Teala nabîne, sani'e nabîne, sani' sin'etkar e, lê belê sin'et dibîne. Li sin'et birêne û bêje çiqa xweşik çêbûye, hatiye çêkirin, hingî ew dibe îbadeta xayîban e. Digel wî ji marîfeta Fatirê Fatirê Zulcemal re, Xaliqê wan sun'etê xweşiqê xweşikê berkemal re bi cezbe muhebbet bike û bibe muştaqê hizûra Sani'ê Zulkemal, xwedanê van sin'etan û bêriya îltîfata wî bike. Wechê duduyan. Nexwe wechê ewil temaşevanê ezîz ew e ku yanî meriv sinetkar nebîne jî meriv sinetê bivîne û behsa sinetkar jî bike û meriv ji sinetkar his bike, meriv bêje van sineta çiqas xweşik û delal xuliqandiye û çêkiriye. Ev îbadeta xayîbane ye ku meriv nabîne xwe yê sinetê û meriv wisa ji sinetê An ji wan esera meriv muessir bîne bîra xwe, ew ê ku tesîrê heqîqî li distê wî dê, meriv wî bîne bîra xwe û meriv berê xwe bide wî nake, ev îbadeta xayîban e. Wechê diduan, meqamê huzûr û xîtabê ye ku ji eserê derbasî muessir dibe, dibîne ku sani'ek Zulcelal bi sin'etê xwe yî mucîzekar dixwaze xwe bide naskirin. Sani'ek Zulcemal bi sin'etê xwe yî mucîzekar dixwaze xwe bide naskirin, wî xeberdar bike. Ew jî bi îmanê, bi merîfetê muqabele dike, dawiyê dibîne ku Rabbekî Rehîm bi fêkiyên şêrînê rehmeta xwe dixwaze xwe bide hezkirin. Ew jî bi hesr û hepsa muhebbet û hezkirina xwe li ser wî û bi ebdîtî, ebdîtî û stûxwariya sirf li ber deriyê wî, wê xwe pê dide hezkirin. Yanî însan jî çawa dike li li ber wê mesela fêkiyê şêrîn ku ji rehmeta Xwedayê Teala re hene, yanî Xwedayê Teala hewqa tişt nîmet ji meriv re dişîne û hewqa mewcûdatan ji meriv re musaxer dike, ji bo çi? Însan fehm dike ku Xwedayê Teala bi vî hawayî dixwaze xwe bi meriv bide naskirin û xwe bide hezkirin. Însan jî li ser wî bi ebdîtiyê, bi ebdîtiyê û bi sitûxwariya sirf li ber deriyê wî xwe pê dide hezkirin. Dawiyê dibîne, piştre dibîne ku mun'îmekî kerîm, mun'îmekî kerîm. Mana mun'îm ew e temaşevanê ezîz, ew ê ku în'am dike, yanî nîmeta ji me re dişîne. Kerîm jî xweyî îkram e. Xwedayê Teala hewqa îkram li ser rûyê erdê ji me re dişîne. Bi nîmetên madî û manewî wanê xweş û şêrîn wî perwerde dike. Ew jî di muqabil wî de bi fi'l û halê xwe û bi qewl û qalê xwe heta eger ji destê wî bê bi temamê hîsiyat û cîhazatê xwe şikr û hemd û senayê dike. Dawiyê dibîne ku piştre dibîne ku Celîlek Cemîl di eynê van mewcûdatan de, di eynê eynê van mewcûdatan de kîbriya û kemala xwe, celal û cemala xwe eşkere dike. Nezera, dîqqeta, celbê, celbê xwe dike, dikişîne ser xwe. Ew jî di muqabil wî de dibêje Allahu Ekber, Subhanallah, di nav mehwiyetê de bi heyret û muhebbet secde dike. Yanî piştî ku wan nîmetên Xwedayê Teala dibîne, wê îhsan û wê kerema Xwedayê Teala dibîne, ew jî çi dibêje? Allahu Ekber dibêje, Subhanallah dibêje, di nava wê mehwiyetê de, di nava wê heyret û muhebbetê de diçe secdê ji Xwedayê Teala re. Dawiyê dibîne ku, piştre dibîne ku. Xenîkî, xenîkî mutlaq yanî zengîniya wî ew zatê ku zengîniya wî nakê hed û hesab jê re tine di nav sexawet û camêrîkî mutlaqa de yanî merdîtiya camêrtiya Xwedayê Teala jî ku hewqa di destê wî firê û ji temamê mexlûqata re ji temamê mexlûqata re her tiştî dişîne serwet û xezîneyên xwe yî bêpaşîn nîşan dide. Yanî bi wê hawayê xwe, bi wê sehaweta xwe, bi wê camêrtiya xwe, comerdiya xwe, Xwedayê Teala çi dide nîşandan? Serwet û xezîneyê xwe yî bêpaşîn dide nîşandan. Ew jî, yanî însan jî di muqabil wî de di hundirê tazîm û senayê de, yanî Xwedayê Teala hem tazîm dike dibê Allahu Ekber û sena dike, bi kemala îftîqar û îhtiyacê xwe teleb dike, dixwaze. Dawiyê dibîne ku piştre dibîne ku ew Fatirê Zulcelal rûyê erdê, ser rûyê erdê kiriye mîna feraşekî sin'etên xwe yî entîqe li wê derê teşhîr dike. Yanî ser rûyê erdê weka ku ji boy ku wan sin'etê xwe yî entîqe ji me re bide nîşandan, wan sin'etê xwe yî entîqe ser rûyê erdê Xwedayê Teala teşhîr dike, şanî me dike. Ew jî, însan jî di muqabil wî de dibê Maşallah bi teqdîra xwe dibê Barekallah bi tehsîna xwe dibê Subhanallah. Yanî ku li ser rûyê erdê dirêne wan sin'etê Xwedayê Teala ku jê re dide nîşandan wanêka dibîne dibê Maşallah, Barekallah, Subhanallah, Allahu Ekber bi îstîhsana xwe muqabele dike. Dawiyê dibîne ku. Wahîdek Ehed di qesra vê alemê de bi wan sikên ne qabilê teqlîdê ne, bi wan morên mexsûsê bi wî ne, bi wan turrên aydê wî tenê ne, bi wan fermanên xasê bi wî ve ne, demxa wexted û yekîtiyê daniye ser temamê mewcûdatan. Yanî çawa mesela mora. merivekî hebe, mora muxtarekî hebe, temaşevanê ezîz, wextê ku ew mor li kaxizekî an li ewraqekî bikeve, meriv dibê a ev mor ya wî ye, ev kaxiz, ev ewraq ji destê wî derketiye. Çima? Çimkî meriv mora wî dibîne, meriv zane ku ew mor ya wî ye. Yan jî mesela li ser perakî demir ku mesela meriv li ser perakî hesin meriv sîkke dibîne, meriv dibe ev pere ya filan perê filan dewletê ye. Çima? Çimkî ew sîkke ya filan wê dewletê ye ku li ser wî pereyî dane. An jî mesela tura padîşaha hebûn. Ew padîşah wextê tura xwe li ewraqekî xe, meriv zane ku kîjan padîşah e. Eynî wisan yê Xwedayê Teala jî morê wî nake, simxê sîkkê wî nake hene. Demxa wî, demxa wehdet û yekîtiyê daniye ser temamê mewcûdatan. Yanî meriv baş li wan mewcûdatan birêne, meriv wê demxa wehdî, wehdetê yanî ku Xwedayê Teala yek e, meriv wê demxê li ser temamê mewcûdatan dibîne. Weka çi? Mesela meriv li çîçekekê birêne. Meriv li çîçekekê birêne ku wisa delal û xweşik hatiye xulqkirin, bi întîzam hatiye xulqkirin. Rengê wê nakê û delalbûna wê nakê û mezinbûna wê nakê ev tev didine nîşandan ku Xwedayê Teala yekî bi tenê ye. Haşa ku Xwedê ne yekbûna, îlah weka ku mişrîk ji xwe re weswese dikin, ewham dikin ku hinek îlahê din jî hebûna, Ev mewcûdat, ev kaînat wisa bi întizam, bi dûzen çênedibû. Çima? Ê yekî tiştekî gotbûna, yê din ê tiştekî gotbûna, temamê kaînatê ê ketbûna nava hev, ê li hev ketbûna, ev dûzen û ev întizam çênedibûn. Nexwe çîçekekê kî xuliqandibe, kî bixuliqîne, Temamê kaînatê jî ew dixulqîne û îdare dike. Yanî wextê meriv li çîçekekê birêne, meriv kare yekîtiya Xwedê bivîne, demxa yekîtiyê li ser wê çîçekê, li ser wê darê, li ser wê mesela mêşê meriv kare bivîne û bixwîne. Û ayetê ayatê tewhîdê neqş dike û di extarê alemê de beyreq û alaya wehdaniyetê diçikîne. Û rubûbiyeta xwe îlan dike. Xwedayê Teala bi vî awayî rubûbiyeta xwe îlan dike. Ew jî, însan jî di muqabil wî de bi tesdîqê, bi îmanê, bi tewhîdê, bi îz'anê, bi şadetiyê, bi ubûdiyetê muqabele dike. Nexwe bi van îbadet û tefekurên rengareng dibe însan însanek heqîqî. Bi van îbadet û tefekuran dibe însanek heqîqî û ehsenê şikl û şemalê xwe nîşan dide û bi yûmna îmanê dibe xelîfekî emînê rûyê zemîn layîqê cinnetê. Ey însanê xafilê di ehsenê teqwîm de hatiye çêkirin û bi kesba destê xwe yî pîsê heram çûye ketiye esfelê saflîn. Li min guhdarî ke, min jî mîna te bi serxweşiya ciwaniyê, wextê însan Hezretî Ustad ciwaniyê, gêncîtiyê wek wisa weka serxweşiyê dibîne. Çima? Wextê meriv ciwan be ji eql û qelbê me zêdetir nefs û hewa me li pêş e. Meriv bi xebera wan êka dike, meriv li wan guhdarî dike. Ji lewma weka serxweşiyekê, weka xewnekê, weka xewekê ye ciwanî. Min jî mîna te Hezretî Usta li virê tewazû dike, yanî dibêje xwe jî dixe ciyê me, yanî dibê li min jî birênin. Min jî mîna te bi serxweşiya ciwaniyê di nav xefletê de, di nav xefletê de darê dinê yanî vê dinyayê xweş û şêrîn didî. Lê belê ez dema di siba pîrîtiyê de yanî di şevaqa pîrîtiyê de ji serxweşiya ciwaniyê şiyar bûm, ew dinyaya min di goqê xweş û şê ew dinyaya ku min di goqê xweş û şêrîn e, ewa berê wê ne li axretê ye, rûyê wê çiqas pîs û qebîh bû û ew rûyê wê heqîqiyê li axretê dinêre çiqas xweşik û melîh bû ji min re xuya kir. Yanî wextê însan gênc e, ciwan e, weka ku di nava serxweşiyekê de be, lê bi îxtiyariyê Hezretî Usta dibê, ez bi şevaqa, bi sibha îxtiyariyê ji wê xewê, ji wê serxweşiyê şiyar bûm. Ji min kirî, wextê ku ez gênc bûm, ciwan bûm, ji min kirî ka ev dinya çiqa xweş e. Ev dinya ku berê wê nake terê li vê dinyayê be, çiqas xweş e, lê berê min pişt re fehm kir ku ew Berê wê ku li vê dinyayê be însan bi tenê berê xwe bide vê dinyayê nexweş e, pîs e, qirêj ye. Di peyva 17 de di meqamê duduan de sehîfa. 288 an de û 289 an de di du lewheyê heqîqetê de hatiye nivîsandin. Yanî ev mesele heqîqeta vê meselê hatiye nivîsandin di peyva 15 de. Bênze ku tu jî bibînî. Lewha ewil du lewhe di wê peyvê de hene temaşevanê ezîz. Ew lewhe li vê derê tine lê ustad yanî li virê behsa wan ê ka bi çekî dike. Lewha ewil heqîqeta dinyaya ehlê xefletê ye. Yanî di wê lewha ewil de yanî ku ehlê xefletê ev dinya wan ê ka heqîqeta wê dinyayê ka çi ye. Ewa berê mi ewa berê min wê perda xefletê bi riya serxweşiyê dîtibû ya mîna nezera ehlê dalaletê teswîr dike nîşan dide. Yanî ewa ku wextê meriv ciwan e jî ji merivkî ka dinya çiqa xweş e bi tenê çavê meriv dinyayê dibîne. Eynî ew ehlê xefletê jî ew ê ku Xwedayê Teala ji bîr kirine heqîqeta dinya wanê ka di wê peyva 15 de di lewha ewil de Hezretî Ustad heqîqeta wê dinya wanê ka teswîr dike dide nîşandan. Ew der jî pir muhîm in. Lewha diduan jî heqîqeta dinyaya ehlê hîdayet û huzûrê îşaret dike. Yanî heqîqeta dinyaya ehlê hîdayet û huzûrê. Ew însanê ku mumîn in û di riya Xwedê de ne ka heqîqeta dinya wan ê ka çi ye. Berê berê çawa hatibû nivîsandin, yanî Hezretî Ustad wextê ku berê çawa nivîsandibe wisan maye ez têkil nebûme. Têkiliya xwe jê re neaniye. Di rûvê şi'rê pê dikeve lê ne şi'r e. Weka şi'rê ne ew her du lewhe lê belê Hezretî Ustad dibêje ne şi'r e. Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel elîmul hekîm. Temaşevanê ezîz ev ayet jî li gelek ciya de li paşiya dersa de Hezretî Ustad xistiye Rîsaleyê Nûr. Çi ye? Subhaneke la îlme lena îlla ma ellemtena inneke entel elîmul hekîm. Yanî wextê ku melaîketa, melaîketa ez zêde dirêj nakim, ku Xwedayê Teala ji melaîketa re gotiye ji Hezretî Adem re secde kin, secde nekirine, Pişt re yanî şeytan secde nekiriye ji wan re ji wan re gotiye secde bikin melaîke çûne secdê û pêşî pirsîne gotine ya Rabbî tê ser rûyê erdê mexlûqatekî ku xirecirê bike û wisa tiştê ne baş bike tê mexlûqatekî wisa bixulqînî em ne bas in em ji te re îbadet dikin em te tesbîh dikin Xwedaya Teala dibê tiştê ku hûn nizanin jî ez zanim û ji Hezretî Adem re navê tişta dide jimartin. Yanî navê tişta wextê ku dibêje melayket wan tişta nizanin, hinge melayket dibêjin Subhaneke la îlme lena ya Rabbî em te tesbîh dikin, tu ji qusûra, tu ji kêmasiya, tu paqij î, em te te teqdîs dikin bi Subhanallah em bi Subhanallah û ji wî ilmê ku te hînî me kiriye pêştir jî ti ilmê me tine û tu elîm û hekîm î. Diaka me heye temaşevanê ezîz, înşellah em ê vê dia xwe jî bixwînin, vê dia bi erebî û em ê bêjin amîn, pişt re jî em ê bernama xwe biqedînin, em tev destê xwe vekin înşellah û em vê diayê bi hev re bixwînin û bi hev re jî bêjin amîn. Rabbi şrah lî sadrî we yessir lî emrî wehlul uqdeten min lîsanî yefqehû qewlî. Allahumma salli ala zatil muhammediyetil letîfetil ehediyetî şemsî semail esrarî ve mezharil medaril celalî ve qutbî felekil cemalî. Allahumma bi sirrî ledeyke ve bi sirrîhî îleyke. Amîn. Xewfî ve eqil usretî ve ezhib huznî ve hirsî ve kulnî ve xuznî îleyke minnî werzuqnîl fenaa ennî ve la tec'alnî meftûnen bi nefsî mehbûben bi hissî wekşif lî en kullî sirrin mektûbin ya heyyû ya qeyyûm erhemnî werhem rufeqayî werhem ehlel Qur'anî wel îman amîn ya erhemer rahimîn ve ya ekremene ekremîn ve axiru da'wahum enîlhemdulîllahî rabbîl alemîn. Heta bernamaka din temaşevanê ezîz bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.